Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhat û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevana, gelî xwişk û birayên hêja, Esselamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuh. Dîsa ji Qur'ana pîroz, kîtaba Rebbê alemê, qanûn û nîzam, anayasa û destûra ku Allah Teala ji me re şandî, Ji vê Qur'ana pîroz, Qur'ana Kerîm em gihane sûretê Alî Îmran, destpêka wê. Navê vî sûretî bûa Alî Îmran, malbata Îmran. Yanî malbata ku dayika Îsa yanî dayika Îsa pêxember Meryem jê çêbûye, malbata Îmran. Bismillahirrahmanirrahim. Ev sûre sûretekî li Medînê nazil bûye, bajarê Medînê û 200 ayet in. Bismillahirrahmanirrahim. Elîf, Lam, Mîm. Bismillahirrahmanirrahim bi navê wî Allahê ku Rehman û Rehîm e. Rehman e yanî li vê dinyayê rehma xwe li hemû kesî dike, li hemû tiştî dike, çi misliman bin, çi kafir bin, însan bin, heywan bin, cin bin, şeytan bin, melayket bin, ferq nake. Allah Teala nîmetê xwe, qenciyê xwe li hemû kesî dike. Lê belê Er-Rehîm ew ê ku roja qiyametê rehma xwe li bawermenda dike, li ehlê îmanê rehmê dike û rehmê li kafira nake, xezeba xwe li kafira dike. Lanetê li wa dibarêne, wa dike cehnemê de. Elîf, Lam, Mîm. Evan herfê qeto qeto, yeko yeko di serê sûreta de. Mana vana Allahu a'lem. Allah Teala çêtir pê zanê. Em nizanin. Allahu Allah kî ya? Allah La îlaha îlla huwa. Ji wî pê ve tu îlah nînin. Allah Ew e ku ji wî pê ve tu îlah nînin. Allah navê wî îlahê ku yek e, ji wî pê ve tu îlah nînin. Heqê îlahtiyê, heqê qanûnçêkirinê, heqê emirkirin û fermankirinê ji Allah pê ve ne ji ti kesî dî ye, ne ji ti kesî dî re ye. El Heyyu El Qeyyûmû, Ew Allah î Heyy e, sax e, mirin jê re nîne. El Qeyyûm, ew bi xwe bi xwe, ew bi xwe bi xwe ye. Qeyyûm e. Yanî ew îşê kaînatê lev radigire. Ew lev sewq û îdare dike. Nezzele aleykel kitabe bil haqqi. Allah Teala ev kîtab yanî Quran nazilî ser te kiriye ya Muhammed bi heqiyê yanî bi rastî ev tiştê wê rast in heq e. Û museddiqen lîma beyne yedeyhî hal û konê vê kîtabê hal û konê vê Quranê go kîtabê beriya xwe Tiştê beriya xwe rast didêrê, yanî ew Tewrat û Încîl û Zebûra beriya xwe dibê rast in. Yanî ew jî kîtabê Allah Teala ne. Kîtabeke Allah Teala bi navê Tewrat û Încîl û Zebûrê heye, hatiye. Mana wê ne ev e, yanî ev kîtaba ku niha Încîl û Tewrata ku niha destê file û Yehûdiya de ye, yanî ev jî ya rast e, mana wê ne ev e. Pê hatiye lîstin hatiye xirakirin. Û ve enzele Tewrate vel Încîl û Allah Teala Tewrat û Încîl şiyandiye. Mîn qeblo hê beriya şiyandina vê Quranê. Yanî beriya vê Quranê Allah Teala Tewrat şiyandiye û Încîl şiyandiye. Huden linnasî û ev Quran ji însana re hîdayet e. Ev Quran ji însana re rênîşan e, hîdayet e, ê gol pey wê herê. Dêna xwe bidinê de. Wexta ku Allah Teala behsa Quranê kir. Got nezzele aleykel kitabe, nezzele. Wextê ku behsa Tewrat û Încîlê kir got enzele. Her du jî manayê şiyandin, nazilkirin, daxistina ji ezmana. Got ji te re rêkê. Çima ya Quranê got nezzele? Lewra Quran ne bi yek carê hatiya. Gelek cara Quran nazil bûya. Quran di nava 23 sala de piço piço, hindo hindo her carê hinek ayet, ayetek, du ayet, sê ayet, carna sûretek gelek cara tekrar tekrar nazil bûya. Lê ya Tewrat û Încîlê bi yek carê, enzele. Tewrat bi yek carê wilo ser lewha nivîsandî Allah Teala da dest Mûsa ji Mûsa re şiyan. Încîl jî wilo. Încîl û Tewrat bi yek carê nazil bûn. Lê Quran piço piço hindo hindo di nava 23 sala de. Ve enzelel furqan û Allah Teala furqan şiyandin. Yanî ew kîtabê ku Navbera heqî û batilî ferq tê xistiye yanî heq û batil ji me re diveqetandin ew kitabê wilo şiyandin. Yanî Tewrat jî, Zebûr jî, Încîl jî di zemanê xwe de furqan bûn. Yanî heq û batil ji hev diveqetandin. Her wextî her kitaba ku hatî ew kitab di wî wextî de riya heq û batil ji însana re da nîşandan. Êdî kitaba dawiyê Qur'an a, divê ku em li pey Qur'anê herin. Innellezîne keferû bi ayatîllahî Muheqeq ewan kesê ku bûne kafirê bi ayetê Allah Teala yanî ayetê Allah Teala red dikin, înkar dikin. Lehum ji wan re heye ezabun şedîdun ji wan re ezabekî dijwar heye. Azabekî giran û dijwar ji wan re heye. Wallahu ezîzun Allah Teala di emrê xwe de yî xalib e serdest e. Kes nikarê men'a wî bike û zuntîqam xwedî ezabekî dijwar e ji neyarê xwe re ê ku bêemriya wî bike. Ava mezin e. Ev ayet eşkere eşkere me dê fêmkirin. Divê kesê ku ayetê min Ê Quranê ayetê min red bike, înkar bike, yanî bibe kafirê bi ayetê min, ji wî re ezabekî dijwar heye. Naxwe çê nabe ku em bê kafir jî wê çine cennetê. Kafir naçine cennetê. Allah Teala roja qiyametê rehma xwe li kafira nake. Yaw kafir mana wê çi ye? Ew ê ku Ayetê Allah Teala, kîtaba Allah Teala red dike, înkar dike. Pêxemberekî wî red dike, înkar dike. Yaw însanekî ku ayetê Allah Teala red bike, qanûna wî, nîzama wî, şerîeta wî red bike, pêxemberê wî red bike, înkar bike, ew ê çawa Allah Teala rehmê lê bike, wî kê ceneta xwe de? Nake. Ava Allah Teala di vê Quranê de ji me re dibêje. Çê nabe însanê kafir gotibe wela ew jî çine cenetê. Wê herin cenetê fillah û yehûdî û êzîdî û mecûsî welhasil ferq nake. Kesê ku ne musliman bê ayeteke Allah Teala înkar bike yek ayeteke tenê jî ha di vê Quranê hemîkî qebûl bike di wê Quranê de ayeteke tenê herfeke tenê jî tu înkar bike tu bûyî kafir tu naçê cenetê. Ji te re ezabekî dijwar heye. Yan tu Tewratê înkar bikî, Încîlê înkar bikî. Tu bê kîtabeke Allah Teala bi navê Tewratê nîne, tu bûyî kafir. Tu bêjî kîtabeke Allah Teala bi navê Încîlê nîne, tu bûyî kafir. Tu bêjî kîtabeke Allah Teala bi navê Quranê nîne, kîtaba dawiyê Quran tune ez pê bawer nakim. Ne ji cem Allah Teala ye, ava tu bûyî kafir. Pêxemberekî tenê tu red bikî, tu înkar bikî, tu bûyî kafir. Ezabekî dijwar ji te re heye. Ma ana behs bêne ya û tu dewletekê de bê. Tu qanûna wê dewletê tu qebûl nekî. Tî çiqa qenc jî bê ji însana re qenciyê te, alîkariyê te, xizmetê te hebin. Lê li hember wê dewletê te serî rakiribê. Li ber qanûna wê û serokê wê, mezinê wê, walî û qaymeqam û memûrê wê, esker û polîsê wê, hakim û sewciyê wê te serî rakiribê. Te heqaret kiribê. Ew dewlet wê te ceza kên te ceza nakê. Wê te kujê te nakujê. Belê. Wê te kê qedroyê de maaş û qedroa xwe rutbe û meqam û qoltuxa wê bidê te an na? Nadê. Yaw çima dewlet? Dewlet însanekî weke te ye gava tu li ber qanûna wê rabî çima te ceza dikê? Lê çima Allah Teala me ceza nekî? Allah Teala dibê ê ku kafir bibê bi ayetê min ezabekî dijwar ji war heye û xilas. Innellezîne keferû bi ayatillahî kesê ku kafirê bi ayetê Allah Teala bin lehum ezabun şedîdun ji wan re ezabekî dijwar heye. Wallahu ezîzun zuntîqam Allah Teala yê ezîz e di milkê xwe de. Serdest e kes nikarê xelebetiyê lê bike û zuntîqam Xwedî întîqam a, yanî cezayê wî, ezabê wî dijwar a ji kesê ku serî li ber rakin, bêemriya wî bikin. Înnallaha muheqeq Allah Teala la yexfa aleyhi şey'un fil ardî we la fis semai. Ti tiştekî li ser Allah Teala xefî nîna. Ne li erdê ne li asîmana. Allah Teala bi hemû tiştî zanê. Huwellezî ew Allahê ku Yusawwirukum, suret, şekl û şemala didê we, fil erhamî, di malzaroka dayikê de. Keyfe yeşa, çawa bixwazê wilo şekl û şemala suret didê we. Dêna xwe bidê de însanê dinyayê hemû jî, yanî şeklê we, sîmayê we, bejn û bala we, qama we, rengê we ne weke hev a. Dengê we, mesela suret. Şekil, şemal. Yanî cana hinek însan dişibêne hev. Mesela bav û kur dişibêne hev. Mesela keç û dê hinekî dişibêne hev. Bira û bira hinekî dişibêne hev. Erê piçekî dişibêne hev. Lê îlleh dîsa ferqa wan jî heye. Yaw însanê bercê wî bi xwe zarokê ku bercê wî çêdibin ew bi xwe ferqeke wa heye. Îlleh deverekê de ferqeke wa heye. Weke niha tê reqemê telefona telefona min û telefona te sê çar reqema weke hebin heta mesela heft reqem in heft reqema de weke hebin ya heşta de ne weke hev. Îlleh derekê de weke pîlaqê ereba di gelek devera de weke hebin deverekê de ferqek heye. Yanî însanê dinyayê çi qet bê weke hebin îlleh deverekê de ferqek heye. Mesela ev suret Ha ev nexşê serê telîka. Lê di serê teliyê miho de hinek nexşik hene miho wan nabînê. Ha ew serê telîka nexşê wan ne weke yê kesî ne weke yê kesî ya. La îlahe îlla huwa. Ji wî pê ve tu îlah nînin. Yanî ji wî pê ve kesî nekine îlahê xwe, nekine serokê xwe, nekine mezinê xwe. Îtaat û teslîmiyetê ji Allah pê ve ji qanûnê ti însanî re nekin. El Ezîzul Hekîm, ew Allah î Ezîz a di milkê xwe de û e Hekîm a. Ezîz yanî xelebetiyê li hemû kesî dike û her tiştê wî xwedî hikmet a. Huwellezî ew Allahê ku enzele aleykel kitaba kitab ji te re şiyandiye yanî Quran. Minhu ayatun muhkematun ji vê kitabê hinek ayetê muhkem hene. Yanî mana wa diyar a, fehmkiriya, dîlaleta wan eşkere ya. Hunne ummul kîtab. Evan ayetê muhkem ku mana wa diyar a, ew eslê kitêbê ne. Ew bingehê kîtabê ne. Lê û we uxeru muteşabîhatun. Hinek ayetê dî hene muteşabih in. Yanî mana wa ne wilo kufş û diyar a. Her kes mana wa fêhm nake. Êdî fe emmellezîne Heçîka kesê ku fî qulûbihim zeyğun kesê ku di qelbê wa de meyla baskî xirabiyê ve hebê ku berê xwe ji heqiyê bizîvirênin kesê wilo feyettebiûne ma teşabeha minhu dibine tabiê wan ayetê muteşabih ayetê ku mana wa zaf ne diyar e ne kufş e yê ku Dilê wa de zeyg hebê. Yanî meyla bi ser xirabiyê ve hebê. Berê xwe ji heqiyê zîviran dibin. Avanê wilo didine pey wan ayetê muteşabih ku mana wa tam ne diyar e. Ji bo çi? Îbtîgael fitnetî. Ji bo taleba ku fitnê têxine nava însana de. Şek û şubha têxine nav serê wa de. Webtîgaa tewîlîhî û dixwazin ew ji xwe re li gorî xwe mane bikin. Ve ma ya'lemu te'wîlehu û hal û hal mana wê nizanin îllallah ji Allah pê ve kes nizanê. Û werrasîxûne fil ilmî ew ê ku di ilm de rayê xwe berdana, bingehê xwe girtina, ewana yeqûlûne dibê amenne bîhî me îman bi va ayetê muteşabih jî aniye. Kullun min indî Rabbîna. Dibê hemû ê muhkem jî û ê muteşabih jî dibê ji cem Rabbê me hatina. Ve ma yezekkeru illa ulul elbab. Ji xwe yî aqla re pê ve, ji xwe yî aqil û hişa pê ve kes ji xwe re ders û îbretê jê nastênê. Rabbena ey Rabbê me. Wextê ku hineka dibînin ku dibine tabi'ê vayê muteşabih êdî hal û dua dikin. Vanê xwe yî ilim, xwe yî aqil hal û dua dikin. Dibê Rabbena ey Rabbê me la tuzîg qulûbena qelbê me ji heqiyê nezîvirêna meyla wî neda li ser batilî. Ba'de iz hedeytena piştî ku te hîdayeta me kir, ya Rabbî berê me ji heqiyê nezîvirêne bal batilî ve. Ve heb lena min ledunke rahmeten û ya Rabbî ji cem xwe rehmekê ji me re hibe û hediye bike. Inneke entel wehhab ya Rabbî tu wehhab î yanî ê ku hiba didê tu î, ê ku hediya didê tu î. Rabbena ey Rabbê ma inneke muheqeq tu cami'un nasî tê însana kom bikê li yewmin di rojeke wilo de ku la reybe fîhî di wê rojê de şek û şibhe nîne yanî ku roja qiyametê ya tê hemû kesî cezayê emelê wa tê bidê wa her wekî ku te soz daye Innallahe la yuxliful mî'ad Muheqeq Allah Teala mîada xwe paş nadêrê. Yanî tişta ku soz daye Allah Teala wê soza xwe muxalif nakê û xira nakê û nadê paş. Belê gelê temaşevan amên vê dirê naberekê bidinê de. Bimênê di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her jî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.